Nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Û dîsa dixwazim ez yê behsa 12 Adarê bikim, yanî di 2004ê. Wextê hîn hatîne verê. Ha, di wek min got yanî roja înê saet ya di do nîv di melebê de ev yanî wek şibih muamere li ferîqê me Kurdan kirin û ev ti çêbû roja ewil 10 jê şehîd ketin temam. Kurd ne ê wir sê sinf in. Ê ku hewya erebî jî pê re bi tişt ser navî nayê seclandin. Sinfên wek ava niha ava mişanê te ev in. Ê sinfê sisiya tişkî wî tune musecelê di di ne di nifûsê ne mehkemeyê hikûmetê tiştik tune. Yanî ku bimre heşî hadira wek heywana yê qadî jî na yanî guh nadê dê. Heta qudata guh nadinê ber ku tişkî wî tune. Ê me Kurdan got derbas bibin, du cara ew derbasî melebê dikirin û belgeran difetişandin û tişt Kurdan wextê berî ku yanî futbol beliş lîst bi belişe ê wana xeber ji ferîqê me da ê me jî qebûl nekirin û nexweşî çêbû. Nexweşî çêbû ji dêvla hikûmet tê ket navbêna wa. Yanî ha qebûl nekir ku hîn ji teftîş kiyan û Na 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 Xeber da, dixwest ku xeber ji îştixalê nexwe ji me kirin. Me jî qebûl nekir ew xeberê wan a. Hikûmet tedexul kir, şirta û polîs wiha tedexul kirin. Gerek heger qanûna wa demokratî ba, gerek navbêna me her du ciya sekinî ba. Li aliyê ereba sekinîn û te'del pê me li me kirin. Ne sa mel'ebê de. Sê biçûk jî di bin nigê wan de hatine kuştin. Sê biçûkê me di bin nigê wan de fetisîn. Çawa ev kemp hate damezrandin? Em hatin hikûmeta Kurdî em anîn em anîn vir. Piştî wê minezemak wizaret do hatin cî cî li vir çêkirin û em man di vir de. Hîn berî nûke kî vebûn pa? Ewilî hîn hatin? Ewilî em hatin qismî qismî ji wextê ku em hatin teqrîben kamp hebû. Aha êdê baş. Yanî berî efwen yanî berî em ê ev kamp hebû erebê ji ber Seddam reviyabûn di vê kampê de bû. Ez ez mewcûd bûm tê de. Ez ez xwe mewcûd melebê de. İşte adênî rojê 12 mehê saet 11 nîv me rehe cenazeyê xwe me hene ser tirba wa veşîn ser mezel. Dîsê hikûmetê li milet reşandî. Di wê rojê de di wê rojê de 40 heb şehîd ketine û dor 112 heba birîndar bûn û heta heta niha jî di wê tarîxê de 111 heb windan e. Em pir jî dikin bê nercemeyê. Munezemê Hiqûq Însan derbas dibin dibê nercemeyê. Ji bo me hemiya ew wek dibêje em razî ne bi wed'ê xwe. Em yanî em çilo razî ne madem em dawa em dawa heqê xwe dikin em ê te'dê jî bînin, em ê kuştinê jî bînin bes em teleba min jî em yanî dema dawa me Sûrî nege texîra hikûmê, nege em didê hikûmê, ne em didê însanan ne. Yanî miletê Kurd bi şekil am berê demokratî miletê Kurd e. Dawa me li Sûrî wekhevbûn demokratiyet e. Tişkî di tune. Yanî efwen. Yanî kurê min here medreseyê û kurê ereb here medreseyê bera wekhev bin. Ew wekhevî tune. Têgihiştim çawa ye. Kerem ke. Te çend eyal hene? Vê eyalê min qismî ji wan derve li Sûrî ne. Ê çend in? Niha min ji 5 aîle ne. Pênc zarok. Û hemî li Sûriyê ne nûke? Hemî Sûrî ne lê. Yanî got wêrê emanet hebû wana? Na bi Xwedê emanet tune ez nikarim wa biherikim wa biherikim wa bigirim. Gelek muhawele kir wa bînim. Taban ê birayê min zarokê birayê min got wa biherikîn bên girtin. Yanî teqrîben her 15 roja 20 roja tên kanî kuy ma çû ku kengî hatî ma ka yanî dext heta nehata Te çawa eyalê xwe heye? Ji tirsa mirinê re. Dê ez ihsa ez şuûrê min heye e madem ez wek dibêjim min ji ber zilmkê pazayî û ez dawa miletkî dikim ez mecbûr tehemilê bikim yanî. Û nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Dilê min eşya bê şert ketim. Dilê min eşya bê şert ketim. Û her du çavê rê li te gerînim. Her du. Çavlê rê li te gerînim çiya bilind e.